Emîndariya giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarê hevdîtinên encûmenê û çalakî û danostandinên dawiyê bi aliyên siyasî û gera wan li Herêma Kurdistanê nexasim hevdîtin bi Serok Mesûd Barzanî û partiyên siyasî re belav kir. Di daxuyaniyê de wiha hatiye. Diyekê sibata sala 2019 Emîndariya giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî civîna xwe ya normal li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê li darxist. Piştî rawestandina xoleke bêdeng li ser canê pakrawanan, xişteya civînê hate eşkerekirin. Têde rewşa siyasî diriya namayişkirina çalakiyên nûnerên encûmenê di nivîzgeha peywendiyên derve û hevpeymaniya niştimanî ya opozisyona Sûriyê û desteya danostankar û seredana şanda encûmenê bû serokatiya Herêma Kurdistanê û hevdîtin bi Serok Mesûd Barzanî re û Yekîtiya Niştimanî Kurdistanî û Yekgirtiya İslamiya Kurdistanî û Nûneretiya Yekîtiya Ewropayê li hewlêra paytexta Herêma Kurdistanê hate kirin. Di daxuyaniya enekesê de herwiha hatiye ku piştî gengeşekirineke bihêz ji aliyê endamên emîndariyê ji bo bendên xeşteya kar civîn li ser van xalan bidawî hat. Emîndariya giştî tegezî li ser rastbûna nerîna encûmenê derbarê pêşatayên siyasî û rihetiya xwe li ser hevdîtinên dawiyê derbirand û helwesta Serok Mesûd Barzanî û guhdana wî bi rewşa Rojavayê Kurdistanê û piştevanî û piştgiriya wî ji Encûmena Niştimaniya Kurdî û gelê Kurd li Sûriyê bi giranî nerxand. Herwiha di civînê de tekezî li ser pêwîstiya gihîştin bi aliyên navdewletî û navnetewî yên girêdayî bi rewşa Sûriyê hate kirin. Da ku çareseriya siyasî ji rewşa nihar re were aktîv kirin û rejîm ji bo deseladariyeke demokratî federalî têde gelê Sûriyê bi giştî bikîne mafê xwe yên demokratî û gelê Kurd bi taybet bikîne mafê xwe yên netewî û rewa û li gor rêkeftin û belgeyên navdewletî û bi gerantiya destûrî were guhertin. Derbarê projeyên ku ji bo herêmên Kurdî li Rojhilatê Çemê Firatê li Rojavayê Kurdistanê bi giştî têne pêşniyarkirin, Encûmena Niştimaniya Kurdî di daxuyaniya xwe de balkişandiya serwiyekê ku hîn dengvedarên wê projeyê û herêma ewleh nexuya û zelalin. Da ku destpêşxeriyên ku gelê Kurd û hemû pêkhateyên din têde parastî bin û herêmeke aram û ewleh dûr ji metirsiyan li xwe bigire. Lewma beşdarbûyên di civînê de dîtin ku divê her projeyek ji parastina herêmê re tê pêşniyarkirin dibin siya parastina navdewletî de be û rêveberiyeke hevbeş leşkerî û siyasî li kêlek pêkhateyên din hebe. Têde Encûmena Niştimaniya Kurd roleke berz bilîze. Herwiha rola hêzên pêşmergeyên roj bi aktîv di parastina gel û herêmên Kurdî de hebe. Serbarê garantîkirina welatên cîran bi danîna têkiliyên baş li ser bingeheke rêz û hurmetê. Emîndariya giştî ya enekesê herwiha serbar kiriye ku tanha tu keş û bayek guncaw ji bo cîbicîkirina yekrêziya helwesta Kurdî nehatiye der, ku vekirina nivîzgehan û radestkirina ji bo xwediyên wan û azadbûna karê siyasî û cemawarî û serbestberdana girtiyên siyasî û tewandina wê dûseyê, herwiha rawestandina kiryarên bê serûber derheqê welatiyan de û vegerandina mal û milkên wan û pêwîstbûna sekinandina nerîna xıyanetkirinê ji aliyê ragihandina PYD û hin serkirdeyên wê di derheqê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û partiyên wê de were kirin ku ew kiryar tekezî li ser wê yekê dike ku PYD di danostandin û banga yekrêziya navmala Kurdî de nerijde û ew yek dihêle ku nelhevhatin çêbibe û her diyalog têde xalên navborî neyên cîbicîkirin û bi garantiyeke navdewletî de be rêgirî li yekrêziya navmala Kurdî digire. Di dawiya daxuyaniya xwe de Emîndariya giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê tegezî li ser karê encûmenê û aktîvkirinê di rêya hevdîtinan bi hemû aliyên civakî re kiriye. Da ku helwesteke hevbeş ji bo dûrxistina metirsiyê li ser herêmê û parastina pêkvejiyanê û pêşxistina ragihandina Encûmena Niştimaniya Kurdî li gor cihê wê yê siyasî û cemawarî were kirin.